دەم باش ji Press 23 Kurtanûçe. طالبانی چوو ڕۆژئاوا برازیە مام جەلال تەلەبانی لاهۆر شێخ جەنگی سەردانا باژارێ کوبانێ لە ڕۆژئاوای کوردستانê kir. لاهۆر تەلەبانی digel li hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Salih Muslim û hevserokê kantona Kobanê Enwer Muslim hevdîtin pêk anîn û axivîn li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê. Operasyona min bi cê berdewam e û qesedê bi pêş dikeve. Asayişa Afrînê trombelek tejî çek û fîşek girt li ser xaleke kontrolê li bajar. Doh li Kobanê merasîmê oxirkirina fermandarê Ketîbeya Şems-i Şemal Ebû Leyla. Balaferên Turk cihê PKK bombebaran dike li nêzî Duhokê. Hûn dikarin li nûçeyên Press 23 temaşe bikin li ser malperên înternetê www.press23.com.